جم باش خوندەکارین هێژا ئەس مامۆستا حەسەنم ئەمێ ئیرۆ وانەیە سێیەم جی بەشا دوویەم پرتووکە زمانی کوردی ڕەفا حەفتان ببن وانەیە ئەمە ئیرۆش خوا وەکە چیرۆکێکەیە لێ باوایەکی هاتیە نویساندن ji بۆ کەنینێ یان jî bi armanca kenînê hatiye nivîsandin xwe mizanin beriyan hajîme ev cihê nivîsê birî em jê re dibêjin pêkenok em jê re dibêjin pêkenok niha destpêkê mêwaneya xwe nas bikin naveroka wê çi behsa çi dike pişt re jî mêv nas bikin bêhtir pêkenok çi ye ev çîrok behsa çi dike ji xwe bi navê Behlûl weke em bînin beriyan hajî çîrokê Behlûl ser me re derbas bûne herdem dawiya wê em bijîn çawa dersek ebretek jî tê de heye her wiha jî weke me got bi merca yan jî bi mebesta pêkenînê tê nivîsandin ev çîrok behsa dadmendekî dike dadmend mercekî xwe li xortên bajêr dike dibêje êko têkeve nav gola avê û heya sibehê di nava avê de bimîne ez ê keça xwe bidême lê ew di çi demê de dibêje demekî dibêje ku çileyê zivistanê ye çileyê zivistanê ye û ji ber serma û seqemê ti kes nikare vî mercî pêk bîne çend caran mirov diçin dikevin nava gorî de demjimêrekê dû demjimêran dibîne û nikarin biqedînin wê demê diçin cem dadmend û dibêjin me nikarî vû mercî te pêk baniya rojekê kesek diçe cem dadmend û dibêje ez ê mercê te pêk bînim dikeve nava gola avê û di nava wê de dimîne ji dûr ve weke guriyeke agir dibîne weke pêteke agir ji dûr ve dibîne hedara xwe yan jî sebra xwe bi wê agirî tîne ku wê sermayê yan jî dema ku dadmend jê xwestiyê di nav sermayê de biqedîne heya sibehê wî kesî weke me got sebra xwe bi wî agirî tanî heya bû sibeh diçe cem dadmend jê re dibêje min mercê te pêk anî lê dadmend çi dibêje dibêje heve tune ev kesekî fêlbaz e wî fêlbaziyê kiriye ji ber vê yekê wî qedandiye dema nelhevhatin navbera wan de çê dibe dadmend dibêje ka em biçin cem Behlûl ew doza me çareser bike dema diçin wê de em bêjin yanî piştî ew şerê ku di navbera wan çê dibe diçin cem Behlûl di wê demê de çi Behlûl ji wan re dibêje çawa nelhevhatina wan çareser dike em niha behs nakin piştî ku em waneya xwe bixwînin em ê nas bikin pirtûkê xwe vekin ser û pela şêst û çaran em dest bi xwendinê bikin rojekê dadmendekî bajêr radibe diçe ser banê qesrê û hat bang dike heçî kesê bê ta sibehê bimîne di nav vê gola avê de ez ê keça xwe ya bede û xweşik bidimê lê mixabin çileyê zivistanê ye kesek nikare ji ber serma û seqema dijwar vî mercê dadmend rake hinek kes diçin demjimêrekê dimînin lê nikarin biqedînin direvin û tên gel dadmend û dibêjin ji kerema xwe re em nikarin vî mercê te pêk bînin mirovekî hêja û wêrek carekê rabû û wiha ji dadmend re got dadmendê min ez ê biçim vî karî bikim lê divê tu bêmafiyê li min nekî baş e heya niha min bêmafî li kê kiriye tu wisa dibêjî hereger tu bikarî ez soz û peymanê didim ku keça xwe bidim te ma tu wekî din çi ji min dixwazî vî mirovî piştî şîva xwe bi dilê xwe xwar cilên xwe ji xwe kirin û berê xwe da gola avê dema gihîşt gola avê yekser ket golê li pêşberî wî guriyeke agir ji dûr ve xuya dikir mirov berê xwe da vê guriya agir
تا سبهê hedara xwe pê anî û ew guriya agir ji bo wî bû hêviyeke mezin. Sibehê ji golê derket û berê xwe da mala dadmend. Dadmend wiha got: Min hezir dikir ku heya niha tu mirî û em ê te sibehê bidin yan jî bibin goristanê. Lê va tu li ber çavê min î û hebe nebe te fêlebaziyek kiriye. Ma ez kesekî ew qas carim, ez ê ew qas bi hêsanî zû bimrim. Lê belê min ji dûr ve agirek didît û min hedara xwe pê anî. Bi vê gotinê dadmend dikeve gumanê û ji xwe re dibêje hebe tu nebe vî mirovî fêlbaziyek kiriye. Na ez napejirînim te xwe li ber wî agirî germ kiriye, ma ez nizanim fêlbaz bira ma ez ê çawa xwe li ber wî agirê ku bi hezarê gazan ji min dûr e germ bikim, tişta tu dibêjî hiş ra nake. Bi van gotinan baweriya dadmend nehat û wiha got: Nexwera be em biçin cem Behlûl da doza me çareser bike. De em biçin. Dadmend û mirov bi birêk ketin û berê xwe dan mala Behlûl. Piştî ku gihiştin wir mebesta ku ji ber hatine ji Behlûl re ragihandin, lê Behlûl got: Ka niha rawestin em hinekî birçî ne, ez ê xwarinekê ji we re çêkim, pişt re ez ê pirsgirêka we çareser bikim. Behlûl jî rabû û çû hinek goşt xist beroşekê, bir danî li ser rojneyê û ji jor ve hat. Li rasta rojneyê pêtek agir kir û dest jê berda. Dema firavînê derbas bû lê Behlûl xwarin neanî û her got hêj çê nebûye. Dadmend pir dipirsî, nikare xwe bigire û carekê çû mêze kir ku Behlûl di wê rewşê de ye. Ji Behlûl re wiha got: De here xwelî ser mane tu xwe dizanî ew xwarin wisa çê nabe. Qaşo em hatine li gel te doza xwe çareser bikin. Na zilam rabe em ê biçin ev kenê xwe bime dike. Ji xwe Behlûl li benda vê gotinê mabû û bi zimanekî tûj ji dadmend re wiha got: Gelo birayê min, ma ev mirov di golê de bi hezarê gazan jî agir dûr dê çawa xwe germ bike? Bi vî awayî Behlûl dadmend vala derxist. Bi van gotinên Behlûl, dadmend serê xwe xurand û neçar ma ku keça xwe bide wî. Rabû keça xwe da mirovê hejar û 10 rojan ji bo wî kirin govend û dîlan. Vî awayî xwendekarên hêja em digihên dawiya xwendina waneya xwe me dî ji bo çareserkirina pirsgirêka dadmend û wî mirovî Behlûl çi kir? Ji wan re xwarin xist beroşê û danî ser pêteke agir. Tenê ji bo ji wî dadmendî re diyar bike ku ne gengaz e ew mirov di nava golê de ku dûrî wê guriya agir xwe li ber wî agirî germ bike. Ji ber vê yekê ew dadmend neçar ma ku keça xwe bide wî kesê hejar. Niha jî em werin ser wateyê peyva hin peyv me re derbas bûn em ê wan bixwînin û wateya wan binivîsin. Destpêkê dadmend kî dadmend ew kesê ku bi dadê ve mijûl dibe mînak dema pirsgirêkek navbera du kesan de çê dibe ew dadmend yanî wê pirsgirêka navbera her du kesan de çareser dike û kesê ku mafî wî hatiye xwarin mafî wî didê. Lê ji xwe weke em bînin di vê waneyê de yanî dadmend ew kesê ku pirsgirêk çêkiribû. Dadmend me got kesê ku bi dadê ve mijûl dibe. Gurî ew jî çi? Gurî û deman bêjin guriyeke agir tê wateya pêteke agir yan jî pêta agir. Peyva sêyem fêlbaz. Fêlbaz dema dadmend ji wî kesî re digot fêlbaz tê wê wateyê ku
یعنی چاوان بێژن فێلباز دەما ئەم بێژن ئەف کەس فێلباز تێوا تێک و مرۆڤان دخاپینە یعنی خاپینۆک یانجی خاپینەرە یانجی ئەم دکارن بێژن چی فەرنان لە مرۆڤاتکەیان بێژن فەنکەر یانجی خاپینەر فەنکەر یانجی خاپینەر فەنکەر یانجی خاپینەر پەیڤا چارەم گاز ئەوژی چیە ئامورێکە پیڤانەیە ئامورێکە پیڤانێ ji bo pîvana dirêja heyê ye ji bo pîvana dirêja heyê ye amûreke pîvana dirêja heyê ye rojne dema bêjin çi dibêje agir xist rojneyê de agir xist rojneyê de ew rojne ew jî weke amûrekê di demên berê de ji bo ronîkirina berî ku elektrîk çêbibe xwe ji bo ronîkirina malê ye ji bo çi ji bo ronîkirina malê ye yanî vî awayî dikarin weşî rove bikin cihê ronîkirina malê cihê ronîkirina malê niha jî werin ser pirsên wan heye sê pirs hene em ê wan bixwînin û wan çareser bikin pirsakin bêje dadmend mercekî çawa avêt pêşiya zilam dadmend mercekî çawa avêt pêşiya zilam ji xwe Amedî jê re got çi jê re got divê tu ta sibehê di nava gola avê de bimîne pirsa duyem bêje dema ku zilam mercê dadmend pêk anî çima dadmend bawerî pê nanî çima dadmend bawerî pê nanî ji ber ku weke me xwend piçû got ku hebe tune be ev kesekî fêlbaz yan jî fêlbaziyê kiriye ji ber ku dadmend digot ku wî fêlbaziyek kiriye dema ku çûn cem Behlûl dema ku çûn gel Behlûl planeke çawa ji wan re çêkir Behlûl planeke çawa ji wan re çêkir ji xwe me dît dawiyê Behlûl çi dikir Behlûl xwarin danî li ser xwarin danî ser pêteke agir û jê dûr xist yanî ev ji xwe ev pirs em nikarin li ser de pê binivîsin ji ber ku xwe pirsek wek şîrovekirinekê ye û dirêj e em lê dikarin bi awayekî devokî bersiva wê bidin em dikarin bi awayekî devokî bersiva wê bidin digot çi dema çûn cem Behlûl Behlûl xwarin danî ser ji pêta agir ve dûr danî û wê demê dema dîtin ku Behlûl wisa dike wan çi ji Behlûlê re got ku ev xwarin çê nabe vî awayî wê demê Behlûl jî dadmend re diyar kir ku weke xwarin li ser vî agirî çê nabe her wiha mirovê di nava gola avê de li ber wî agirê dûr gerim nabe yanî ev dibe weke bersiv ji bo pirsa sêyem niha jî em werin ser rastnivîsê çilce me hey bendik deman bêjin bendik çi ye bendik çi ye ji xwe nîşaneyek bi vî awayî ye xêzeke biçûk e xêzeke biçûk e ev xêza biçûk erkê wê di navbera hevokê de çi ye erkê wê di hevokê de çi ye niha em ê nas bikin ji xwe gelek erkan radibe yek jê dema em bêjin bendik heger em mînakekê bêjin em nivîsekê dinivîsin em gihiştin dawiya xêza xwe lê peyva me bidawîne bû em gihiştin dawiya xêza xwe lê peyva me bidawîne bû mînak em bêjin
em sibehê diçin dibistanê. Niha me danî em sibehê diçin, niha em ê peyva dibistanê deynin. Vê dekê dibistanê bi dawî nabe. Em nikarin peyva dibistanê hemil vir deynin. Em ê çi bikin? Em ê beşekê ji peyva dibistanê li vir deynin û em ê bendika xwe binivîsin û em ê beşê dawî li vir timam bikin. Lê embala xwe binînê li vê de tîbîniyek heye cihê qutkirina peyvê, cihê qutkirina peyvê divê çawa bi, divê li gorî kiteyan bi. Divê li gorî kiteyan bi. Yani niha em werin peyva dibistan bikin kite, em vî awayî dikin kite. Dibistan. Dibistan. Em nikarin tîpa bel vir binivîsin, vî awayî em nikarin vî awayî bikin kite, ev awa şaş e, em ê vî awayî bikin kite. Ji ber vê yekê dema em bendika xwe li vir binivîsin, dema em bendika xwe li vir binivîsin, em ê vê kiteyê binivîsin, em ê bendikê binivîsin û em ê peyva dibistan vî awayî berdewam bikin. Em sibehê diçin dibistanê mînak û em nivîsa xwe bi dawî dikin. Bala xwe binêne bendik ji bo çi tê bikaranîn, dema em digihêjin dawiya xêza xwe û peyva me bi dawî nabe, peyva me bi dawî nabe, em beşekê ji wê peyvê dinivîsin, beşekê ji wê peyvê dinivîsin û em li xêza binê wê em peyva xwe bi dawî dikin. Lê me got mercê qutkirina vê peyvê divê li gorî kiteyan be. Divê li gorî kiteyan be. Em kiteyek yan jî du kiteyan li gorî derfetê em dinivîsin, em bendika xwe dinivîsin û piştre em di xêza binê wê de em nivîsa xwe bi dawî dikin. Ev ji bo bikaranîna yekê. Ji bo bikaranîna duyem jî ji bo çi tê bikaranîn? Dema têkilî navbera du peyvan hebe em bixwazin du peyvên şevcuda bevgirêdin, du peyvên şevcuda bevgirêdin, em çawa dikin em bendikê dixin navbera wan de, em bendikê dixin navbera wan de. Mînak dema em bêjin ferhengeke em bêjin ferhengeke Kurdî û îngilîzî li cem bin heye. Em bêjin ferhengeke Kurdî îngilîzî li cem bin heye. Tê watê ku ev ferheng wateya peyvên Kurdî bi îngilîzî şîrove dike, her wiha jî wateya peyvên îngilîzî bi Kurdî şîrove dike. Wê demê em ê çawa binivîsin, em ê bêjin ferhengeke Kurdî îngilîzî li cem bin heye, em nikarin vî awayî deynin ferhengeke Kurdî îngilîzî li cem min heye. Em nikarin vî awayî binivîsin. Em ê çawa binivîsin, em bêjin ferhengeke Kurdî îngilîzî vî awayî em ê bendikekê di navbera îngilîzî û Kurdî de binivîsin ji bo ku evan her du peyvan tev girêdin. Mînakek din dema bêjin sê çar zarok li kolanê dimeşiyan. Sê çar zarok yani em nizanin sê ya çar, du ya pênc, du ya sê, çar ya pênc, pênc ya şeş yani em ne agahiyek tekeskirî em diyar dikin, em bêjin sê çar zarok li kolanê dimeşiyan. Wê demê navbera peyva sê û çar de, navbera peyva sê û çar de em ê çi binivîsin? Em ê bendikê binivîsin. Ev ji bo rastenivîs bûn hajî em werin ser cûr û awa me got destpêkê me got ev waneya we xwend, waneya we xwend çî pêkenok e. Pêkenok çî? Pêkenok ew jî cûreyek ji cûreyê nivîsênê ji ber vê yekê dikevibin xala cûr û awa ji ber ew jî ji cûreyê nivîsê ne. Cûreyeke çawa ye yan jî nivîseke çawa ye, nivîseke ku bi armanca ken tê nivîsandin. Jixwe em bêjin helbet dersek yan jî şîretek yan jî fêrbûnek yan hînkirinek di vê nivîsê de heye, weke me dît çawa Behlûl pirsgirêka dadmend di wî kesî çareser kir. Helbet hînkirinek di vê nivîsê de heye, lê bi awayekî ji bo bi armanca ken tê nivîsandin, wê demê em jê re dibêjin pêkenok. Wê demê em jê re dibêjin pêkenok. Madem pêkenok çî? Pêkenok me got nivîseke bi armanca ken yan jî bi armanca kenîna mirovan tê nivîsandin. Vê awayî xwendekarên hêja em digihêjin dawiya waneya xwe ji xwe îro xala Rêzman Tineyê. Spas ji bo temaşekirinê xwendekarên hêja bimînin di kêf û xweşî de.